Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê çekdar çûne diziya zeytûna welatiyekî Kurd di navbera wan de pevçûnek derket, çekdarek birîndar bûye. Pişt re hêzên ewlekariya giştî xwediyê wan berheman û hemû çekdar jî desteser kirin. Ev bûyer li gundê Anqelê yê ser bi nahiyeya Şiyê ya Efrînê rû daye. Welatiyê Kurd yê bi navê Husên Mistefa Xilo nobedariya zeytûnên xwe daye. Çekdar çûne diziya zeytûnên wî. Jixwe çavkaniyeke taybet jî li gundê Enqelê ji Rûdawê re got, Husên Mistefa Xilo dengê xwe bilind kiriye, dengê xwe li van çekdaran kiribû, çekdaran teqe li vî welatiyê Kurd kiribûn. Welatiyê Kurd jî bi çifteya nêçîrê, çeka nêçîrê teqe li wan kiribû, yek ji van çekdaran birîndar kiribû. Li gorî heman çavkaniya Rûdawê, Ku ji bo Rûdawê taybet axiviye dibêje hejmara çekdaran sê kes bûne, ser bi grûpa Emşad in. Çekdaran birîndarê xwe rakirine nexweşxaneyê. Welatiyê Kurd Hisên Mistefa Xilo digel kurê wî yê bi navê Mistefa Hisên ji aliyê hêzên ewlekariya giştî yên hikûmetê ve hatine girtin. Her wiha ev çekdarên ku çûbûne diziya zeytûnan jî hemû ji aliyê ewlehiya giştî ve hatine desteserkirin.